Aliyet التنسيق. In touch يعني توي نزيك على مود تعرف كيف المعلومات المتوفرة في داخل البيئة المدرسية، لان انت تحكين عن البيئة المدرسية لازم تعرفين شنو هي البيئة المدرسية، لازم تعرفين شنو عشان تدافعوا بيها تاخذوها. منو اقرب واحد لك ومنو له اهتمام بهذا الامر. Ev yek ji projeyên Rêkxirawa Wervîn e bo pêşêxistina şiyanên jinên penaberên Rojava wekû bine serkirdeyên civakî, wekû bine pêşengên civakê xwe li nav kampa de û li derveyî kampa. Sê qonaxê twî tê temam bûyne ev e qonaxa dumahiyê ye ku ji grûpekî mezin ev 15 jin me hilbijartîne dê yanî van sê roja binema û xesletên jinên serkirde û jinên ku karin Nûneratiya civakê xwe bikin di jiyana giştî de û di çêkirina biryarê de, yanî van zanyariya wergirin bi şêweyekî emelî û li ser binemayekî zanistî. Dezgehê Wervîn bo pirsî jin roja me ji bo pêşdariya jinê Rojava di jiyana giştî de. Roja me li vê derê sîh jin in, sîh keçik hazir dibin, deh ji Hewlêr, deh ji Duhok, deh ji Silêmanî. Pênc ji wan, 15 ji wan ji kampa ne, kampa Erbet, kampa Domîz, kampa Kewirgosk. Ev keçikana em wana fêrî korsê bi serkirdayetî û bingehên rêveberî dikin. Me çi îstîfade kir? Pîrik bi rengekî dengê xwe bigihêne dinyayê bi rengekî rast. Yanî tetwîrê qudratê wêna ke mer'a qiyadî ye. Dewra me behsa mer'a qiyadî ya dike. Tetwîr qudrat, meharat, çawa textît bike, tensîq bike, bigihê kîja cîhatê mu'nî, mistefîd ji kî re ye. Te nas ke bi rengekî rast danî bêriya xwe bibûrênê. Ez jinek Kurd ji Rojava hatime, penaber im li îqlîmê Kurdistan. Min dixwest ez hinkî teaqlum bikim di ew mujtema de. Miriya Munezematê Munezematê Mujtema Medenî girt. Min xwest ez tişkî jinê re bikim. Ev em hatin vê dire bo em roleke roleke mezin bistînin di civaka sivîl de. Em bivin em doreke serkirdayetî bistînin. Ew jin jin karibe yanî inu ew mujtemaê ê jin û mêr li pî hev Kar bikin dest bi dest ew mujtemeyê bi ser keve û tiştek nikare zehmetî pêşiya ew mujteme hebe.